Roja ku kamîra xwe hilnegire û wêneyekê bi kêmanî nekişîne, ew roj ya herî nexweş ji bo wî ye. Rodî Tehlo wênekêşekî ciwan ji Qamişlo ye. Bi rêka wêneyan hûrguliyên rojane yên bajarê xwe belge dike. Roja ku ez sûretê negirim, roja ku sûret tune bin di di kerta min de ez wê rojê gelekî aciz im. Wek ku dibêjin dibe wek neşwakê di serê yekî çêdibe. Wexta sûretê digire gelekî kêfa min tê. Ew bawer dike ku huner dikare bandorê li civakê bike û di demên şer de erkê hunerê girantir dibe. Dibêje, dibe wêneyek bandoreke erînî li jiyana mirovan bike û nirxê aştî û pêkvejiyanê li gel wan bihêz bike. Û ev proje di pêşangehan de jî nîşan da. Di 2020 de me dest bi projeya xwe ya ewil kir. Navê na bi îngilîzî bû Faces of Rojava, Rûwên Kesayetên Rojava. Hedefa min jê jiyana hevbeş nav milet çêbibe. Yanî ev hedefa min bû jê. Min dûvre vekir pêşengeh. Ew pêşengeh li Qamişlo bû. Piştî min sûret tê firotin û heqê we sûreta çûn ji nexweşê seretanê re. Rodî li gelek pêşangehan li hundirê welat û dervayê wê jî beşdar bûye, gelek xelat jî wergirtine. Wekî din sûretê min li pirtûka jî hene. Meselen Thomas Schmidinger yekî navdar e. Ev sûreta hanekê bir û li kitêba xwe xist. Û sûreta min î şexsî jî heye. Mamoste Heythem Husên stand. Aha ev e. Temam. Û gelek sûretên din jî hebûn wek Alan Pax, wek gelekî katibên hebûn navdar bûn sûretên îstixdam kirin. Xewna Rodî ev e ku sînorê Rojava derbas bike û li deverên din yên cîhanê wêneyan bikişîne. Lê zehmetiyên welatekî şer weke Sûriyê rê li ber vê xewna wî digire, lê ew di pêkanîna xewna xwe de jî rijd e. Min dixwest ez biçim dervî welat, ez sûretna li dervî welat bigirim, lê derfet tune bû. Yanî min qedimand ez biçim Şingalê, me dixwest ez ser jiyana Şingalê sûreta çêkim, lê derfet tune bû. Min du car sê car qedimand derfet tune bû. Rodî sala 1990 li Qamişloyê ji dayik bûye. Ew derçûyê endezyariya petrolê li Zanîngeha Humsê ye. Ew rojane zanyariyên xwe derbarê wênekeşiyê de zêde dike û teknîkên nû jî fêr dibe. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.